Rojava, Rojhilat, Bakur û Başûr. Em vê gotina em pir dibîsin. Lê vê gotina em ji çi re dibêjin em nizanin. Yanê pir kesin hene nizanin ku vê gotina ji çi re tên gotin, ji bo çi tên gotin. Hev gotin hir û em kê hînî vê gotina bibin, hev gotin çi ne û em ji çi re hewl didin. Rojava, Rojhilat, Bakur û Başûr. Baş e. Niha me zanî. Îcar dinya bi xwe çar yalî xwe hene. Dinya çar yalî xwe hene. Her yalîkî xwe navekî xwe heye. Her yalîkî navekî xwe heye. Bi erebî vê re dibêjin şerq, xerb, cenûb û şemal. Hevo bi zimanî erebî jê re hewl din. Ne rast e? Demê dibêjin şerq yanê behsa yaliya dikin. Demê dibêjin xerb behsê yaliya dikin. Cenûb û şemal. Îcar bi kurdî em vê re dibêjin roj ava, roj hilat, bakur û başûr. Baş hevna bi kurmancî ne, bi kurdî em vê gotina hewl din. Baş em ê niha bi kurdî û bi erebî dînin ber hev de. Bi kurdî roj hilat. Rojhilat bi kurdî ye, bi erebî jê re dibêjin şerq. Hevû fehm bî. Roj ava, roj ava yanê bi erebî vê re dibên xerb. Başûr, başûr bi erebî vê re dibêjin cenûb. Bakur, Bakur bi erebî vê re dibêjin şemal. Ha, îcar nakna em hînî çar Em nokno hîn bîn novî çar yolî dinyayê. Îcar me got dinya ça novî xwe hene, dinya çar yolî ne, her yolîk novî xwe heye. Yanê çar qincik ne, her qincikik novî xwe heye. Er îcar rojhilat, rojava, başûr û bakur. Rojhilat yanê şerq, Rojava yanê xerb, başûr yanê cenûb û bakur yanê şemal e. Min xwest ez vê gotina zelal bikim ji ber ku min dît ku pir kesin hene bi zimanê kurdî yaliyê dinyayê nizanin heval din. Min xwest ez vê gotina bi wana re hare bikim, alîkar bikim de ku zanibin demê dibîsin Rojava yanê xerb, rojhilat yanê şerq, başûr yanê cenûb, bakur yanê şemal e. Baş e niha me bi kurmancî zanî, îcar ji niha pê de em ê bi kurmancî, bi kurdî em ê bêjin rojava, rojhilat, başûr û bakur. Demê me vê gotina bihîstin yanê behsa çi dikin? Behsa yaliyê dinê dikin. Behsa Qincikê dinyayê dikin. Yanî çar qincik dinê hene, çar yolî dinê hene. Her yolîk navî xwe heye û wê navno jî nokno hîn hîn bîn bi kurdî çi ne. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.